Hezretî Îsa aleyhissalatu vesselam gotiye, Îzâ zukira yewmel qiyame, wextê li cem Hezretî Îsa qala roja qiyametê dikirin, ku rabû ku wek pîreka ku zarokayê bimirî Hezretî Îsayê Mesîh aleyhisselam ser wî pêxemberê me temam pêxembera selat û selam bin ku digiriya û digot, Çênabî Îsayê kurê Meryem bisekinê û qala agir cemê kin. Dema qala agir dikirin Hezretî Îsa digiriya wellahî. Zurara kurê Ibn Ebî Ewfa ku roja fecrê ku pêşiya alemê li mêj dikir. Gurokî ev ayeta xwend, Feîzâ nuqira fi'n-nâqûr, Roja pift kirine vî sûrê han, fezâlike yewmeîzin yewmun esîr, Ew saet saeteke teng e, ew saet saeteke zor e. Alel-kâfirîne Geyru yesîr, li ser kafira ne sivik e. Saeteke zehmet e, li ser kafira ne sivik e. Got ser mêja sibehê de rehma Xwedê Zurara kurê Ibn Ebî Ewfa got ev ayet xwend û mir. Alema bê îman. Subhanallah çawa ayet xwendin yani. Ayet xwendin êtkî li qelbê wan dikir. Quran xwendin êtkî li qelbê wan dikir. Umeyye Şamî got li camiyê digirî û di heta got dengî nake ser cemaetê diket got alim rehesiz bû. Ji girî wî rehesiz bû ku pîreka digirî. Got li mêja me mexira dikê ku heya newe camiyê. Ha ku an dengê xwe kêm ke ya newe camiyê. Rabû got çê? Got wellahî huzna roja qiyametê, got xemgîniya roja qiyametê got ne li hesrê bisekin, ne li mal û ne li vir. Got hema hebikî ku ez digirîm bênam farhet bê. Got ez a vê saetê poşmanî feyde nake. Ehnefê kurê Qeys got got sibehê dirabû got find vedikir find û agir dibedayê destê xwe dayîn ser agir Digo his, his, go de ha de bîne, ha de bîne, hîs bike, hîs bike. Tê di roja qiyametê tê şewa bikî. Destê xwe dayî ser agirê yê findî, mûmê û digo his, his, go de ji xwe re his bike. Lê biner çiqa tê şihê. A, ma çi me te ew guneha kir? Çi me te ev guneh kir? Çi me te ev guneh kir? Te anî bîra xwe û dikişand ji gunehê xwe tewbet kir. Vêca ê şair qesîdeke wî heye, gotiye, Ya amînen min qebîhil fi'lî minhu ehel etake tewqî'un amîn ente temlikuhu Ey kesê gotê emelê te qebîhe çirkîn e, bîma xirantî ji te re hatiye yan îmza cem Xwedê Teala ji te re hatiye inu tê cehenemê xilas bê. Cema'te şey'eyn emnen ve ittiba'u hewa. Bê du tiştê mezin te re ne ya te ji te hebê. Hem tu li xezeba Xwedê Teala êmin dibê û hem ittiba'ul hewa tu gorî qifa xwe derê. Hâzâ ve ihdâhumâ fil mer'i tuhlikuhu. Bêjî ev do ne, bêjî yeke tenê mala însan xira dike. Bê çawa do bi te re bin. Vel muhsînûne alâ derbil mexâwifî ve qed. Bêjî ehlê Xwedê Teala pak û baş ser ya başiyê dimeşin. Sarû ve zâlike derbun leste teslukuhu. Bêjî rêka lê tu ser nameşî. Ferratte fî zer'î weqtel bedrî min sefehin. Wextê çandinê te çandiniya xwe nekir ji bêeqliya xwe. Fekeyfe inde hesadin nasî tudrikuhu. Tê roja çinînê vêca tê çi biçînê? Te neçand, tê roja çinînê tê çi biçînê? Belê.